Selamun aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Xwişk û birayê min e ezîz e esîl e zêde qedirgiran. We giya bi selama Rebbê alemê selam dikim. A niha vê gavê kalikê pîrika min li ba min e. Yanî me yaxlîş got kalikê pîra min li ba min e. Min di wir de min yaxlîş got. Apê Hecî, xalê Hecî tu bi xêr hatî. Hecî Hec Mihemed e ji gundê Soxurcixê ye. Gava berê te ji min re qale ava întizariya zemanê berê. Wexta wine hîn zar win. We çito heyata xwe rê de dimeşand, te got îşte şeş maxê me hewin. A tu ji me re qale wan maxa bike. Ê em qalê bikin na gencê na tama tiştekî ku meriya nedî merivê eceva gerçek e newerge yanî ancak meriya duyê eynel yeqîn duyê îlmel yeqîn. Ku meriya bi çavê xwe tişt dî hînga meriya îna dike. Ema îsa jî ez ê bê min. Na berê em bên berê gotinê berê su çel salî berî vê xaneyê herri bûn. Diwarê wan jî çikî vê de bide vê. Diwarê wan jî di qor û mawîna wan reka tê de û yanê xerc me dikirê. Havînê germê ku lê dixist germê îşlemîşe îçi nedikir. Zivistanê jî eynî şekîl serma nedihate xênin. Ser, bin, gî herri bû. Havînê ku me xane av direşand bînê sêva jê dihat li erdê bînê wê herrî xweş bû. Ema me salê carê siwax dikir bi celbê. Xaniyê me ê malê ayrî û ê ga ayrî û oda ayrî bû. Ê ga en az du max sê max bûn. Hêlekê berx bûn, hêlekê dewar bû, hêlekê hesp bûn, hêlekê mange û Dewa te gava berê xweşik qalê kir. Te got tu diketêkî, rastê te berx bû, çepê te pez bû. Tu diçûyî wanî mange bûn, wanî hesp bû. Maxê din haşe ker bû, maxê din jî Kayê tê de bû. Erê, îşte ku em diketina xêne em ê me bên yanê tabî ê gundî û gê jî eynî sû ferq nadikir. Em diketina xêne pîr rastê hêla berxwe bîsti berxek hew şîna berxwe hew. Pîr çepê qarşiyê wan dewar û si çel dewar hew. Kem derbasa ê ortê dibûn haşa bergîr û ker û Hêlê ro çepê îsane monge û en az du monge û du go ê cotekî û cot me pê dikir. Gayê cot. Erê goyê cot. Me hew jî derbas kir maxek bi seren seren ko û hêlek ê sor û hêlek ê gewr û. Ew ko jî Hetanî devbihara xelas dibû yanî ji Qasima yê de me dest pê dikir hetanî mardê hewka temiyan me wî dewarî wî taşî dixwar. Me ka dibit mesela ro bi ro qasî ku dike hev heywanana bixwine me ka dibit. Şorî weva kaya wê çaxê bi bîçerê wû yanî? Na, bi gamê me digeran. Gam. Sifte gamê çeqmaq û na em bên çeqmê bi vê gamê va nulî çiyakî va sapa gîtkê hûr bû ê bê vî bine êl ezê vî qaf xwarî. Ema me wergat kir wê çaxê. Bi gamê û paşîngê hinekî sosyete bû bû cercer. Cercerê hîn daha zû hûr dikir. Ko gomê ji ho cercera çêtir çunku ko gomê dihelan yanî ezmîş dikir ema cercere dibirî nûyê kêrê ew ê dibirî heywan devî wan kul dibû. Niha li hewşê me camî cercereke me jî hey. Erê îşte vê sonemiyê cercer derdiket. Ada îcar ku me Wergogî hûr dikir me makîneyê dixist. Makîne dibê farfar yanê. Û ko ayrî dibû, genim ayrî dibû. De îcar me ev ko ayrî ketin dikişand, genim ayrî dikişand. Ê dinî tekrar payîz dihat me îsane diçand. Me toxim bi dest direşand. Dikire dawê navranê. Erê me dikire bervankê, bervank hebû. Û pêr pêr em diçûn. Û ku me direşan şiva jî xet bi xet em diçûn dihatin me kûr dikir yanî cot kûr dikir ku ne werg açix bima moriya bibira. Ê xwarina we çi bû xalê Hecî we çi dixwar zivistanê havînê? Tim rê soya dana dew û mast û wek dî tiştek nû. Bilxur hew tune û bilxur. Bilxur ku tune ew zate kes yaşamış nedin. Va çi meseleyê te got dikê rokê mîvanê me wî tu dê ku bilxur ser sivrê tune enê. Ê tema ez bi piskivît me zemanê me re tune û piskivît. Ê na ene na bixwe. Na Geneva mîde hul biyê bilxure newiyê piskivît. Me îro gêrmiya rizê kiriye tu naxwî. Na ez gêrmiya rizê pir naxwim yanê. Ê xwale hezî he. Dayî car em bêne çi li ser xwarinê binêre em siwê ro dibûn wê çawe ro bi ro. Jinê niha ji meye carê nên dikin divê em mirin. Sê roj hat ciha dane. Ema wê çaxê ro bi ro siwê nanî germ îla dikirin. Malê feqîr û zengîn feq nedikir. Siwê siwê îla nanî germî hazir bû. Ame nanî germ kilorî di hev wer dida û wê çaxê îso diştine ku me nêfikirin. Ew ya berdawek dew ya işte tiştekî ya dims û ya hêkek û xwarina me vaw. Çetel hew tune? Na çetel tune wê çaxê. Ku îca wexta nîvro dibû, nîvro ku tiştek tune û me diçû hema ji pêk tena pîvaz danîn kira nêv nîn û etorek werga dixwar. A êvarî dîsa şorbe bû. Yanî rê sê dana şorbe bû. Hîn ku em gewraviyê bixwin wa saqê me tê de ku xwe dida me pale dikir gî spî dibû. Gewr dibû. Xwala hezî niha xêr ku em naçûne ser sivrê em devî me bi rojî ye. Mesela kevçe û çetelek daniye kêlekê hev e, kê deyne pêş te. Ez ê kevçe bidime hêlek, çetel bidime hêlek, kevçî pî her tiştî bixwe. Yanî te hîn heyatê xwe de çetel tew qulemiş nekiriye. La ma qulemiş nekiriye, ez pê dêlde dixwim, wek de pê tiştekî naxwim. Data hew ez ê pê bixwim. Ê tu divê ez darime camiya tu divê avayî bê dawî pif pif pif. Erê. Ez wê pir sixilmîş. Erê walla ez ku wana dûnim, ez edenim ol kî cayê li ku dike pif kine ez darim hêlê dir rûdinim. Yanî tu behsa qilîmê dikî. Erê lê. Ma tu ji firfirka jî sixilmî stûyî. Firfirka û qilîma her yanî sixilmî. Çunku hevê wan narind e. Î ku zane hevna aslında mîkrofê ro dikin û to te devî te dikin. Ew hevê wan a. Ji erdê ro dike û to te devî te dike. Ê niha makînê fera derketine, makînê kinca derketine. Ê kinca mesela î ku zane we va bîlhasa atet qisme. Atet ku tu xwe didî Xwe mesela dora wî ortadî tekrar vedigere te. Ana kîmyasel e wa bulaşixê ku wî evî nekiro wê çikî wî de kir. Erê erê te. Ev kîmyasel e ku dikine bulaşixê wa ortadane dikinê ev kîmyasel e jê nare. A ku tu li xwe dikî ku tu xwe didî ev kîmyasel e îşlemîş e cîgerê te dibe. Yanî tu li qarşî makînê fera wê kince. Erê. Tu kincê xwe desta dişûyî. Yani bora bisekine desta dişom yani ben mecbur bim. Ama kum wekî dir ya mecbur. Ê va makine sipirge makinesî wê îş diqarşî. Ana iş şeytano gişîne. Ev jî şey iş şeytîne işte. Ê çira mana makine sipirga rinde xwalê hecî. Ya rinde çiye ya? Ma sipirge ku erdê neke sipirge bereket e bereket. Bereketa malana sipirge ha. Ma nava şeytanokana derketin her tişt bî şeytanike Ma bereket nema. Na meri darê loqenta gî ew garsonê xwe hene nanî te datînê pêş te xizmet dikê. Ê erê werge de tiştkî işte biyê otomatîk a yanî. Yanî tu tiştê otomatîk hez nakî? Na ez tiştê otomatîk serîn pê re nêxweş. Heyatê me re qolay dikê. Na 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 bira bira mere heta xwe nede merivî nanî ku dixwe jî meriya naserife. Em sera almê meqeseke bûde me şarzli biwesînin. Tu kê qulemiş nekî? Na welle ez jê hez nakim. A meqesê me hene min du pêr jî min tûj kir ez ki na her me gund e. A ji min re pî min bişixule her re were ji vê evê çêtir e. Vê qulayê çêtir e. Meseleke te yê Wanê îsota hebû. He. Ê heva kalê me rehmetî got îsot me birine Wanê de wê çaxê jî. Bavê te rehmetî bû. Tamam. Wê çaxê jî hêla Wanê ne zalim çîk bikirina ne îsot em bên tek tuk nedîwin yanî. Kalê got me bi elnecakê em îsota difiroşine li gunda. Got em çûne gundekî ez û hevalê xwe. Got hatin çendeke hat nihêrî got me got îşte îsota dibijêrin tê xwarinê dikine şîva. Got yekî hat got 2-3 kîlo min da. Du kîlo lê kirin got em hîna li wê derê tu biwî herî îsota bibijêrî bi zar ya dî. Jinik ne li mala. Got me wer nihêrî ku dada Çû rakirê tê me. Çû rakirî î tê. Got hîn nêzke me ne û got xwe re dê kuro ev çû we jehr dê zariyê min ez ê we bikujim we çima jehr dê zariyê min. Law got me got jehra çi law got here got zar gît bi ser hev de dikine giriyê got gît ki bimirine. Law got me got ma me got va îsotê tu ji bo here bi zariya diqe me got bo here tu bixwe bibijêre. Got me jê re anlatmîş kir got hîngane yoksa got kil mexista got. Ti li rokê dikana xwe wî te got yekê qelewî şîşko hat te got hif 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 hif. Ê işte Ê ê por mewêje ha. Ê ê ê şîşko bêje. Min dî yek te eynî noyê beqê yanî pî ha. Dik ev dine o kadar ki şişmanım. Me dî Germa havînê ye. În neket û dikane qêpe min jî min got law xêr e ma ko na te û kanî jî na te şikî hindik bixwara. Mêrik hat dest xwe da ser masê got hilk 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 ku nefes ber hat bi yaxê min girt gola me min xwar ne malê bavê te xwar min malê xwe xwar got. Yani dikir nêrdê selmixiste. Xwalê Hecî tu royê 5-6 dana tu nêhn dixwî. Maşallah. Dana zêde meke. Ya Hacı Gulê digot sibê nimiya ra dibe dixwe. Saet 8 dixwe. Ez hat me vê yaşê ku ro helwatiyê min nan xwariye xwariye nexwariye ez nikam ji xênin derkevim. İmkanê ke sibê nimê şiva nê nexwim tune ne. Ji xwe re no milet kirine du dane kirine daneke hev başqa. Ez ê xwe sê dana hîn dewam dikim. Nîvro muheqeq nanî min ê heve êvarê eynî Xewê min jî saet daha derbas neke. Te dî wê çawa ku hûn hatin. Em e dergî hûn em hatin saet 9 bûn te got ma hûn narine. Min were negot min got de bes e ku hûn dikir rakevne em cihê ve hûn in. Ku hûn ra nakevne ra her mal kardeşim. Saeta min a xewê jî saet 10, 10:30 in zêde. Te wê çaxê te dilê me pir şikênas me got vî çira wa kir. Tamam ez ji evê xwe qanûnê me hewa. Ma qanûnê te werge ma mîvanê feqîr çi bike. Ji min re negerek. No te mesela ke te de û ser tema te dibê çi otomatîk hez nakim. Te dikanê hero hero te çay dikelan. Yekî jî te got min kir nekir çay ve nexwe. Tabii te çay dikir te çi do dikir te bardaq te. Ha jî na min çay ku dikir bi qanûnek danî û min digot ku bavê min jî tirbê were ra were ku çay vexwe berdayê xwe bişo. O qanûna me hebû. Dayî carana ku pireka vedixwe berdayê xwe dişişt min dî yekî samîmî û dostekî samîmî û min jê re çend neqla çay îkram kir got çay ve naxwim. Yani got jê hez nakim. Rokê ez çûme qesê û kêlekê me de qesa heye min dî berdaxa çay destê. Nêvê xwe jî Husên min got Husên ka te digot ez çay ve naxwim û min dî dûr de hinekî xwe xera kir. La got wela qusûrê me ne ez eyn çay rê sê berdaxa çar berdaxa vedixwim de ez yan li serê ku berdaxê neşûm ez çay li cem te nika me vexwim. Min got wela ku wergese qanûnê min a werge ku tu werî cem min vexwî tê berdaxa. Tu jî kevrekî datînî tu nizanî rakî te. Rokê jî yekî sêrekli jî bê ne. Bêje lê. Yekî sêrekli hat zivistanê min dît derva çû hat ez jî nahewim bê însanan. Da min got were xêne. Mêrik hate xêne min roj jê re çay anî çaydan şekir erê no min çay jê re kirê. De min dît çay xwe vexwar û liq û berdaxa xwe li ser masê danî. Min got em şerim berdaxê xwe bo here bişo. Min dî wer guh neda min. Cara din min got îsa guh neda min neqla sikiya min got va berdaxê xwe bibe binê çeşmeyê wan li derê wan bişûne. Ma mêr ji xwe re sala mê carê şaş biye hatiye ba te çay. Ferq nake. A min dî îca got yew te çayek da me te me kire zehêr got. Û ez heta vê yaşê hatim min hîn berdax neşiştine. A min got te hîro bişûştin. Hîro te vê berdaxê bişûştin. Mêrik berdaxa xwe şişt û çû derket. Te rir nekiriye işte pe heciye. Hat burada tu şaşî. No. Te burada yağlış kiriye te. Ji hineka qanûn geçerliye ji hineka re geçer. Erê ma qanûnê te ne qanûna Rabbil Alemîn e. Gundiyê me piske î ku hatî cem min giya berdayê xwe bi xwe şiştî. Yani dawîne berdayê xwe şiştine. Maşallah na van giya deyne hêlekê. Em e di meha xêr û bereketê meha Sultana dew yek meha Remezanê da. Tu jî miriyê xwarinê. Tu ji xwarinê pir hez dikî. Tu niha çito damîş dûye. Na ez ew ez got sihêra depoyê xwe tijî dikin. Ana gorê riyê ketike her me ez ana gorê wê mazotê ro dikim. Ez nolê we bi pariyê pisika şîve naxwim. Bi pençê pisika şîve naxwim. Pençê şêra. Her ku pariyakî min qasî deh pariya we ez dixwim ez îdare dikim. Ya. Bi devî rojê tu dişixulî jî ser xwe digerî. Şixul heva dişixul me ez kam bişixul yani. Me got rokê tiye werî va dorê dar marê camiyê gîc me re giya merkî. Ka zaman bûn me zewarim. İnşallah. İnşallah. Êda bes e. Tamam bes e xwalê Hecî. Xwedê ji te razî mala va bin teşekkür dikin. Rojiya wê Remezanê giya pîroz û mübarek be. Emaneta Xwedê bin inşallah.